anlatıyoruz yani. Kimse kimsenin kalbini kırmayacak. Kardeş, bayrak, aynı ülkenin içindeyiz. Aynı vatanın içindeyiz. Yani ben burada Adanalıyım, Vanlıyım. Irk, ırkçılık olmasın. Yani zam dersen, zam dersen ama zamların peşine yetişemiyoruz. Şu an bir sigara olmuş artık 100 lira. Şikayetçimiz bundan yani başka bir şey yok. Barışlık çok güzel bir şey. Kardeşlik çok güzel bir şey. Bazen röportajlarda filan TikTok'larda, telefonlarda görüyoruz. Irkçılık yapıyorlar. Irkçılık diye bir şey değil yani. İnşallah barış sağlansın. Herkes bunu istiyor. Başka bir şey yok. Hez dikim Tirk Kurd bibine yek birayê hev in. İnşallah êdî şer çê nebe inşallah dî kuştin çê nebe inşallah na bisilmana da ne esker ne Kurd neyne kuştinê birayê hev in inşallah Rebê aliya bike barış hemû rûnên hemû bibine yek hemû ewa me yek be inşallah ez wê derî şad bim em zaf hez dikin em zaf şad bin. Em çine xesta wele em Tirkî nizane. Ez çime yanê xesta jî kî de Tirkî nizanim ez. Ez yekî te xwe dibim yanê ew me dêja tixtor ha dêja dibêje hez kim zimanê min Kurdî ez qise bikim heme xesta qise bikim derdê xwe pirsim. Em hemû sa hez dikin yanê em zimanê xwe her derdê xwe pirsin nexweşiya xwe çi hebe wele em Tirkî nizanin em kurmancî zanin em tiştî nizanin. O sorunê Kurda pêşiyê aşîtî ve biratî. Heta ev pê navê avtinê ev îş nabe. Bana göre. Nabe. Wextê ku ez werim pêkî gere tu du piya werî ew jî nabe. Tu neyê nabe. Heta barişa net çênebe eva rê naçe. Ewna heta niha Tirk in. Tirk bûn. Bira şeş meha jî Kurdaniyê bine me. Em ê Kürt olarak yönetmiş bikin. Wî çaxê bira bizamin çika amaca me çi ye? Dîleka me îsteka me çi ye? Bira ewna bikevne şûna me, em bikevne şûna wan. Wî çaxê yê fehm bikin ku em çi dixwazin. Wextê ku min nas nekin, ez wan nas nakim. Türkiye vatandaşî me ama ez Kurd im. Çünkü diya min Tirkî nizam bû, bavê min nizam bû. Min jî nizam bû, heta çûme mektebê jî min nizam bû. Ha çima wî çaxî zimanê min heta vir hatiye, çima niha zimanê min înkar tê kirinê? Ha eway wene çêkirin, eway wene rastkirin, wene anayasayê de wene çêkirin, netkirin, wî çaxî biratiya me devam ke. Wextê ku ewna tek dîsa bêjin em birê mezin hûn birê biçûk heqê we cem me heye zana be. Bi lafa îş naçe sêrî. Tek îsteka min ev e, barış çêbe, xaşî çêbe, biratî çêbe. Em hemû na hev de heta niha ça yaşamış bûne, em ê eynî sa jî yaşamış bin. İsteka me ev e. Yanî nekeve anayasayê, anayasayê de neyê çêkirinê resmî qazeyê yayınlanmış nebe. Eva nebe Anadolu devletî geçerlî nîne. Ha wextê bi Anadolê her kes heqê xwe dide. Ez biratiyê dixwazim, aştiyê dixwazim, xweşiyê dixwazim, bira însan neyne kuştin. Her aliya jî neyê kuştin. Wextê ku heqê wî çi be, heqê min ê jî ew be. Ew niha çi dike yê wî heqê min re şanmiş bike. Wextê ku bi xwe bike min re neke sana be. A her roj em dibînin sokaqa muzîkçiyê me hemû dikutin lê didin. Sana nabe. Sa biratî nabe. Ew ê biratî kes qebûl nake. Heta niha belkî însanê me cahîl bûn ama vir vê devrê de êdî cahîl nemane. Her kes ana gorî xwe bilgîke wî heye. Karaktereke wî heye, şexsiyeteke wî heye. Niha xulamê Kurda, şivanê Kurda ji mezinî xwe ne zaftir zanin. Em jî Kurdîn Kirmancîn heqê me jî hebe, ezmanê me jî baxêvin, cizdanê me jî hebin. Kes tu tedoyê li me neke, kes tu rêyan li me negirtin. Em birayê Kurd, Tirk birayê hevîn, misilmanetî hemû jî yek e. Em misilman bin, em xişk biran e. Toplum olarak ma vam indi kuli mak nê barış süreci de ca bicimi. Yani ma vamı. Barış süreci tabii ki tüm toplume mare, qome mare, ma kuli nar lazım yani sadece dinare nê. Mesela ma kuli herçiyek azınlık de herçiyek kuli piya ma vamı ki beri ma jübimi no barış indi nas yani seba mara mesela ma vam evku işto ya adım işto zaf değerli yani no indi genç ma merik iştene indi may meberbe may vam indi barış bubu indi huzur bubu toplumda qome mada may vam ki qome mak indi. Alevi toplumu olarak yani ez seba xo ra van yani jü ezi ki Aleviya ez van ki ma ki nê nê de ca bıcime ki ma ki estê yani yani tersaniya ma ki esta ma va acaba sebeno beno nibeno ama ma vîneme ki rınd şono inşallah İzna Xızırê Kal tabi ki kulî piya ziyarê ma diyarê ma ma vame ki indi barış bıbo gên burcê ma qet mebê ma no barış de ma ki cayê xo bıcime yani sadece tabi nê kurim nê yani insan olarak yani vicdani olarak her her yani yönde ma vame ki ma ki destek bıdime cı. Ceki yani ma ewk me yani zerrê ma şêno ma vame herhalde ki indi yavaş yavaş na süreç de no ewk de ma kulî bêrime têlewe vengê xo jü kime no barış ma rê huzur biyaro, rındiyê biyaro, raştiyê biyaro, haştiyê biyaro ma vame. Barış bêro, huzur bêro, raştiyê bêro. İnşallah izna Xızırê Kal barış yeno ma ki umudê ma hêniyo. Barış iyidir. Barışın kötüsü olmaz. Savaştan iyidir. İnsanlar rahatlıkla gezebiliyor, alışveriş yapabiliyor, özgürce yaşamak istiyor. Ondan sonra ekonomik olarak da bize çok katkı sağlıyor. Barış olmazsa ekonomi de düzelmez, demokrasi de gelmez, insan hakları da gelmez. Bu bir gerçektir. Yıllarca bu savaş sürdü. Bu savaş bir sürü insanlar zarar gördü. Bir sürü ölümler oldu, gözyaşlar oldu, anaların gözyaşları oldu. Artık istemiyoruz gözyaşları. Şiddet hiç kimseye yaramıyor. Hiçbir zaman şiddetin yanında olmadık. Varto olarak, Varto halkı olarak hiçbir zaman şiddeti tasvip etmedik. Bunun için esnaf olarak tabii çok ağır bedeller ödedik. Sadece ekonomi olarak düşünmüyoruz. Yaşam tarzlarımız değişti. Bir bütünüyle bir köşeye sıkıştırdık. Onun için herkes zarar gördü. Artıları çok fazla olacak ama kaygılarımız var. Yani barışın ismi var, kendisi yok. Halen de çok kaygılıyız. Vartolu olarak yaşadığımız olaylar var. Birebir içinde olduğumuz olaylar var. Yani biz bunu yaşadık, Batılılar gibi değil. Batılılar sadece medyadan seyretti, biz bunu içinden yaşadık. Bu her zaman olan halka oluyor. Ama biz barış istiyoruz gerçekten. Doğru bir barış istiyoruz. Artık silahların susmasını istiyoruz. Hiçbir zaman bir daha tekrarlanmayacak şekilde adımlar atılmalıdır. Barış herkese yarar, herkese faydası vardır. Ma qailme barış bo, rındî rında, xarabiyê re çi kêno, min qide to. Heq daha rind kero. Keder îlay çînî bo. Zav zêd genç, hondê merd. Heq şima re meter kero. Ayta binê qulçixe de va ke ewk virazîno ma kulî şîma va îla ma cem wazenme. Ma ewk wazenme. Min qide to ma vajme çi Heq seba to hîn beno. Elavî kî ez raşt vajîrî. Elavî ma sekerd feqîr bî peynîye de mend. Wele roca kî heşer û İmam Hüseyin bî pîşta jûmîn nêguret. Cigeram. Barış sürecini sonuna kadar destekliyorum. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız daha iyi biliyor. Büyük yetkililer Sayın Öcalan daha iyi biliyor. Biz o süreçlerde ben kendim bir esnaf olarak Muş Varto arası çalışan bir şoför, Yeşil Varto kooperatife bağlı bir şoförüm. Adım maşallah. Tabii ki o zamanlar biz çok gün evde kaldık, çok gün boşuna yani boş bir iki kişine gidip geldik. Şükür bugünlere de. Bugün barış sürecinde insanlar Avrupa'dan geliyor, buradan yabancı illerden gelip gidiyor. Sadece görmek için gelen insanlar oluyor. Yani illa fayda görüyoruz. Yani normal da olsa biraz normala dönmüş. Ekonomi de olsa yine biraz da kazanıyoruz. Yani şu an kazanıyor, o zaman kazanmıyorduk. Demek istedim sadece barış olsun, hepimiz halk olarak destek verelim. Yetkililerimiz de destek verelim. Halk da barışa destek versin, analar ağlamasın, gözyaşları dinsin, millet, demokrasi özgür bir şekilde yaşasın. Yani bu Kürttür, bu Türktür, bu Laz'dır, bu Çerkez'dir. Hepimiz insanız.